Daxuyanî ji bo raya giştî û cîhanê ye. Ji destpêka mirovahiyê ve her tim têkoşîna navbera başî û xirabî, lihevkirin û pevçûnê de berdewam e. Heyanî zêdekirina hejmara însanan de pêşketin û guhertinên ku li ser erdê de çêbûne, hêştin însanan de pêşketin û guhertin pêşketin û guhertinên ku li ser erdê de çêbûne, hêştin ku guhertin di şer û aşîtiyê de werin avakirin. Ji ber vê yekê jî gelan, eşîran û qebîleyan dîtin ku tu çareserî di şer de nîne. Lewra ber bi aramiyê ve çûn. Bi armanca berdewamkirina jiyanê û li ser vê esasê me dît ku çawa pîvan, hevpeyman û îtîfaq ji nû ve hatin sazkirin. Ji bo peydakirina derfetên jiyanê bi taybet di demên şer û aloziyan de ji bo van sedeman pêwîstî bi rê û rêbazên bi ewle û rast ji bo sazkirin û parastina hevpeyman û îtîfaqan navbera gelê cîhanê de çêbû. Niha jî piştî derbasbûna ewqas dem û serdeman heyanî gihiştina serdema nû êdî mirovahî neçar ma ku bi awayekî aram bijî. Bigihîje çareseriyekî û jiyaneke hevbeş navbera însanan û kesan, civakan û dewletan pêk bîne û bi awayekî şerza xwe birêxistin bike. Di roja îro de jî weke sazî, rêxistin û deste xwe dîzan kirine. Ji bo rêxistinkirina pîvanên civakî û mirovahî bi awayekî domdar û di serî de Desteya Neteweyî Yekbûyî. Her wiha bi boneya ragihandina Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan dehê Berfanbarê ya ku di sala 1948an de hatiye ragihandin. Di wê demê de hevpeymana yekemîn tê de mafên mirovan yên bingehîn hatin diyarkirin û naskirin ji milê civaka navnetewî ve û divê were bicihkirin di cîhana mirovan de. Her wiha em bêdengiya wan saziyan ya eşkere li hember bûyerên bi êş li ser gel tê meşandin tawanbar dikin û bi taybet doza Efrînê. Efrîn bajarê ku hatiye talankirin ji milê rejîma Tirk ya faşist bi riya çeteyên erzan û hovan hovane. Dest avêtin hemû berhemên wê, ser erd û bin erd, erd û ezman, însan û lawir, biçûk û mezinan. Em hemû dizanin ku binpêkirinên hovane derbarê nîştecihên resen de tên kirin, ji destdirêjî li ser ax axê û namûsê, ji kuştin û koçberkirinê, zilm û zor, tecawizkirin û îşkencekirin. Destavêtinên ku li ser hemû berhemên axa pîroz û nirxên Efrînê çavkaniya xwe ji dîrokê digirin, bê ku hesabê kesî bikin yan jî hesab ji wan were xwestin. Îro jî dema em vê kaosê û qeyranê jiyan dikin, em şaş dimînin. Û vê pirsê û hesabê dixwazin bi taybet ji saziyên ku qaş û xwe parêzvanên nirxên mirovahiyê dibînin, erk û liv û tevgerê ku dikeve ser milê wan ji bo xilaskirina mirovahiyê ji gurên har yên şerê hevdu dikin. Eger ev neyê kontrolkirin, dawî wê tunekirina mirovahiyê be. Em weke rêxistina jin bi navê jinên Efrînê û Şehba bi dengekî bilind ban dikin. Bi êşa gelê bi êşa gelekî rojane rastî qirkirinê tê, ji ber vê jî divê saziyên hiqûqî, rêxistinên mirovahî bi erk û berpirsyartiya xwe rabin û layiqî navê xwe ya mirov perest bin. Ji bo parastina mafên mirovan yên ku êş û zehmetiyan dikişînin, di bin sîstemên dagirkirî de, di bin zilm û zorê de ne, bi hezaran zarokê me mafê wan yên bîngehîn ji wan hatiye standin, bê ku gunehên wan hebe. Her wiha kal û pîrên temenmezin îro bi hesreta vegera ser xaka xwe jiyana xwe ji dest didin. Divê çareseriyeke li gor pîvanên civakî û hevpeymanên navnetewî werin çêkirin. Na ji kuştinê re, na ji guhertina demografîk re, na ji qirkirinê re, na ji dagirkeriyê re. Koordînasyona Kongra Star a Herêma Efrînê, dehê 12 2021.